پودکاستا خوابونه گوهتر دکن. لسر پلتفورمین سپوتیفای، سپیکر، یوتیوب و ساوندکلاود دکارم مبشوپینن. سلاف گودارن پودکاستا خوابونه از زینل بلوت به برنامه که دنم پیش بریوانه. به مناسبت هفته مافین مروان امی به سروک کاملا مافین مروان ایهادا آمده. برز عبدالله زیتون را لسر بن پیکرین مافان باخفم. برز عبدالله زیتون دست بکد مرحبا جواره. مرحبا. پشتی شهر دویمینی جهانی جبو ماف و آزادی مروان تکه بن اولهیه دولت جهانی بونیک ده حزیران 1948 ده جی جالی کمیسیون ماف مروان آنتوین یک بوی دانزان ماف مروان هات آماده کرن. اف دانزان درونشتنا لجنه گشتیا نتوین یک بوی یا ده قانونی ده کو لپاریس پی کاتبو هات پجراندن. بله برز زیتون yani de runuştuna netewin yekbuyde şeş devletin sosyalist behincata hin regazin vedanazane berjevendiyen Çina burjuvazi de Pariz'e u neçar deheli ku Çina karkeran be Çina burjuvazi re lehav bikin. Ujber ve ki ev danazan ne pejrandın. Lugori ve ne pejrandına van devletin sosyalist, van velatin sosyalist ye ve danezane roja irod kumrov ber çava bigre çuqasa maftariya wan dertkev peş yani. Netevin yekbuyi jibona aşitiye jibona mafya mirova u jibona demokrasiye ev bildirga embejin ev peymana amade kirin. Neziki hafte 3 sal derbaz bu. İro emdenerin tune geçtiği armancahı u roj be roj rasti tiştên de Parêzin jî bixwe bin pê dikin. Lêbelê ji bona parêzvanên mafê mirova ev berxwedaniya mafê mirova didome. Ev danêzan ji herba duyemîn pêva derket. Herba duyemîn jî ji bona mirovatiyê ji bona çandî û her tiştekî tahribatek mezin da dunyê çiqas kêm bijî çiqas bersiv nede ve jî baş bû bibêjin yani ilkê derxistin em bêjin tiştê di Parêzin tiştê ji bona mirovayî û ji bona gelan tiştê baş bûn. Ew danezan yani. Ew danezan. Ama mîro dinêrin ev danêzana amade kiriye jî ew devletana wan tiştana bi destê xwe bipêk dikin. Ji bona wî jî binpêkirin û berxwedanî bi hev re didome. Yani aliyekî de binpêkirinê mafa heye, aliyekî de jî gel hemberîvekê li berxwe dide. Yani wekî komela mafê mirovan ku herî zêde şahidiyê ji binpêkirinê mafan re dike hûn yani her sal em bêjin gorîvekê raporê ku amade dikin hûn daxuyanên ku didin hûn vana radigînin bi re giştî re baş e li gel vê binpêkirinê mafan mirov çi qas hay ji mafê xwe heye çi qasa mafê xwe dizane. Taybetî hûn zanin ki nêzî 40 salê şer û pevçûn û mirin û kuştin û wendakirin li wî welatî qewimiye. Ev buyerên şer her çiqas didome jî li alîkê da jî gel jî mafê xwe zane jî nav vê berxwedanê da jî tişta jî gelek hînbiye. Îro raporê em amade dikin serlêdanên em digirin daxuyaniyê em didin bingeha wî da ev tiştê ye ji bona mafê xwe ji bona her aliyê yani ev bildirgê da tiştên dewletê jî qebûl kiriye û di Parêzê mîna gelê Kurd wan tiştana dixwaze dê ji ber wan tiştana dixwaze îro dibe sûcdar îro ji welatê xwe derdikeve an jî dikeve hepsê an jî komela wî tê girtin her derê ji wî re hatiye girtin. Yani devletê bixwe bêjin wan mafana bêjin îmza xwavitî binêvê danêzanê gotiye ez van mafana di welatê xwe de jî qebûl dikim mafê mirovan ez ê biparêzim lê bixwe van mafana binpê dikin yê ku mafê xwe dixwazin jî em bêjin bi zext û tundiyê re rûbirû dimîn. Rast e. Yani
devleti bixwe sala 1949 da ev bildirge kabul kiriye. Ji wê bildirgê de meriya dinêre rastî me berê jî got nav bildirgê de bêjin tiştê derbas dibe tiştê baş in lê kêm jî yani devê danezanê de ku em bêjin hemû mafê mirovan mafê wî devletê vê yekê kabul kiriye lê belê dema ku mijar dibe Kurd wê danezanê nabîne yani ji wan maf wê îmza ku avêtî binê wê tu nedihesibîne dest bi tundiyê dike dest bi zextan dike rastî ev tiştên gel diparêze tiştê nastema xwe ye ji bona çanda xwe ye ji bona zimanê xwe ye ev jî ne tenê wê bildirgê de hebe yan jî tinebe ji xwe vana ji bona mirovatiyê ji bona gel maf e îro ev nêzîka 40 salî şer da jî tiştên nê însanetiyê dijî însanetiyê sûcê dijî însanetiyê jî diqewime bêjin taybetî gelê Kurd mafê xwe dixwazin ev maf jî her alî meşruye her alî jî qanûnî ye civaka Kurd jî ku em vê ji wekayê netewekî wekayê civakekê ji wan mafên ku netewên yekbûyî destşan kiriye ji wan mafana xwedî wan mafana ye û mafên rewa ye lê belê netewên yekbûyî ev binpêkirinên mafên li ser Kurdan nabîne yani an jî ji bona wê yekê nakeve nava hewdanê ji dewleta Tirkiye re nabêje çima tu binpêkirinên vê netewê dike çima tu binpêkirinên mafên mirovan dike yani vê danêzanê de tiştên nivîstandinê ji bona tevahî gelan û ji bona Kurdan jî nivîsandiye danêzanê de ne gotiye ne Kurd an jî ne Ereb ne Fars gotiye mirov gotiye mirov ji ber wî jî bona wan gela çi diparêzin an jî ew dewletana bona wan gela çi diparêze îcab dike ji bona Kurda jî ev tiştî biparêze heftê salî derbas biye ji bona ev netewên yekbûyî jî ji bona binpêkirinê mafên Kurdan lazim e ku têke nava hewldanê bildirge ava bû pêva tiştê tê da dihatin gotin bi mekanîzmayê xwe jî çêbûn ana meriya dinêre komîserliğa mafê mirova jî heye an jî ji bona işkencê jî heye ana ji bona çand û huner jî heye ev mekanîzmana tev ana destê dewleta da ye yani gelin bê statû netewên yekbûyî da xwe nabînin an jî polîtikayê wan tesîr nake gelin bê statû danêzan da tiştê diparêzin xwe wir da nabînin dewlet jî bi rastî bi polîtikayê xwe otorîter û bi sîstema xwe her alî dixwazin ku tenê dewlet bi yani li gorî xala yekemîn ya danezana mafên mirovan hemû mirov di warê nirx azadî û mafan de wek heftê dinyayê ku şert û mercên heyî bê nirxandin ev çi qasa rast e ev çi qasa pêkan yani hani mirov heqeten jî wek heftê dinyayê polîtikayê îro dimeşînin dixwazim ez bi wiya bersiva te bidim îro nêzîkî 8 milyon kes mînak ser Tirkiye bibêjin mirov li Tirkiye dijî lê ji zimanê dayîkê perwerdeyî bigire heta xureveberinê meriya dinêre ev ji bona hindik mirova qedexe ye ev tiş ji xwe dijî vê danêzanin dinê gelo mirov kîjan Tirkiye binêre li derva van tiştana heta dawî diparêze xwanê dike an jî welatê xwe tu van mafana bi cînayê û tevahî bipê dike û kî van mafa biparêze an jî bixwaze jî hûn zanîn ku suçdar dibin dikevin girtîgeha tiştên Tirkiye'de qewîmî jî tevahî ji ber pirsgirêka Kurd e nêzîkî heftê salî meriya dinêre Tirkiye'de ji bona demokrasiyê ji bona mafên mirova an jî ji sedema pirsgirêka Kurd çêbûna krîza aborî jî tev ev tiştana Tirkiye peymana imzakiriye bi cînaniyê ji bona ev tiştî ye îro peymana
Avrupa'yı jî imza kiriye lê tiştê hewce bike li welatê xwe de nayîne cî. Wekî dî jî peymana zaroka jî imza kiriye lê tiştê hewce dike nayîne cî. Ev tev Türkiye'de tiştekî ha derdixe olê Türkiye xwe ji dewletên dinyayê naxwazin biqetine lê ji bona hukukî ji bona demokrasiyê jî tiştê hewce dike jî nayîne cî. Ku encamê wî jî em dibînin mirov nayê dîtin mafê wan ji xwe nayê naskirin. Ev mirov jî taybetî Kurd in. Rêveberiya Türkiye'de nayên dîtin. Ev tiştana zêde zêde diqewime. Polîtikayê dijî mirovatiyê çêdibe. Lê eger Türkiye dibêje ez devletek bi hukukî me devletek demokrasiyê diparêzim îdia ku wî hebe ji bona van tiştana gerek ku vê danezandinê da çi nivîsandiye gerek gelê xwe tevayî bê ayrım ji her kesî wan xalana tevî nas bike. Berpirsyare ku wê kanûnê da wê peymanê da çi hatiye nivîsandin wiya bîne cî. Yani devlet tu dibêje yani weka wê li Tirkiyeyê civaka Kurd ji ber ku ji mafê xwe zimanê zikmakî ji mafê xwe perwerdeyê ji mafê xwe xwarêvebirinê bêpar hatiye hiştin zarokê ku were dunyayê jî bêguman ew ê newek hev were dunyayê yani. Ev peymanê de tiştek nivîsandiye an jî devletê ku wek em bêjin hukukê adaletê û mafa nas dikin çawa ku imza kirina peymanan an jî kanûnan wênên cî gerek bi welatiyê xwe tevî wênê cî. Ê ji vî tiştî mahrum mane ê ji vî tiştî mafê wan qedexe bûne rastekî tê xwanî ev zarokana jî ev mirovana jî wek hev nine. Zarokê bi vê werin dunyê ne ji perwerdeyê ne jî mafê din ne wek hev dune. Çünkü dê bavê wî bêpar hatin hiştin. Bele. Civaka Kurd îro bindest e. Mafê wan ji aliyê netewên yekbûyî tê parastin yana. Wek gelê Kurd civakên bindest ji sedema dewletên netewên yekbûyî da xwe cî girtine rastî mafê wan li wir nayê parastin. Ji ber ku me got dewlet û polîtikayê wan rê nadim wî tiştî. Lê sed sal e ev civakên bindest jî tekoşîna mafê xwe dikin, tekoşîna adaletê dikin, tekoşîna demokrasiyê dikin. Wan bi xwe tekoşîna xwe anî astekî. O rastî nav civaka xwe da jî ji bona mafê xwe jî mirov dinêre hişyarin jî. Ji ber wî jî ev devletên netewîn yekbû da cî girtine çiqas nas nekijî, çiqa mafê wan nas nekijî ew ê rojekî qebûl bike. Yani gel jî dê bi vê têkoşîna ku dide mafê xwe wê bi dest bixe û neçare ku ew dewlet jî wan mafana qebûl bike. Mirovên bindest vê têkoşîna mafê xwe aniyek astakî ûsakî mecbûreke dewlet jî wan mafana nas bike. Çiqas ji ber polîtikên rojev an jî ji bo îlkê avakirina devletê em bêjin çepê wan bî jî mecbûr van mafên wan bide wan teslîmê wan bikin. Mafê wan hatine gaspkirin çimkî. Îro nevê jî sibê mecbûr e ev tiştana wênê cî mafê wan nas bike. Binpêkirinên mafan li her derê heye ev rastiyek li tevaya cîhanê binpêkirinên mafa heye. Lê tu rewşa civaka Kurd binirxîne li ber çava bigire tê çi bêje? Civaka Kurd bi saziyê xwe bi partiyê xwe siyasî bi rêveberiyên heremî de tecrüba wî ji bona mafê xwe tekoşîna mafê xwe giyaye astekî. Kurd ji vir pêva peymana jî nivîsandiye ku dewlet aliyê wî peymaniye terafê wî peymaniye Kurd dev ji van mafê xwe bernade. Tekoşîna van tiştana daye ji bona mafê xwe ji viya şunda gav nade. Devlet jî
mecbur ki wan nas bike em dixwazin rastî wek komela mafê mirova bê şer bê pevçûn ev tişt wênên cî dewlet wek ana bi zordarî û an jî bi polîtîkayên otorîter vana ji nedîtî nê ev tiştên maf e bi zordarî û bi nedîtiyê ev mafana ra nabe tiştê dadî bi zordariyê ser nayê girtin. Niha wekî komela mafê mirovan ya Amedê bin bêkirinên mafan yek û hûn rastî wan tên herî zêde çi yani li Amedê an jî li herêmê herî zêde kîja mafên mirova tê bin pêkirin. Sala 1988 da komela mafa mirova şaxa Amedê avabiye ji wê dîrokê heta îrova tiştê em dixwazin tiştê mafê gel û dewlet jî goranî terafê peymanan û qanûnan van tiştana gere wênî cî em çi diparêzin em dibêjin bi mafê gelê Tirkiyeyê çi mafê wan heye wek gelê Kurd jî bira ew mafana bibe yan jî gelek din e civakek din jî em bona civakê din jî ev tiştê dixwazin ev tiştê bi maf ev tiştê bi rewa dewlet wana nas nakin bi van mafana nas nake ê ji ber wî dewlet ya çawa nêzik dibe kîjan mirov kîjan sazî kîjan rêveber van mafê xwe diparêze em dibînin ku dadgeh doz vedike ji ber vî jî fikr û ramanê xwe mirov nikane aşkere parve bike ev tişt ev maf tevahî hatiye qedexe kirin a dunya jî 30 salî zêtir herêma me de o hal heye o hal çi ye o hal fikr û raman qedexe dike fikr û ramanê xwe bi çalekîk demokratîk ji derva wana qedexe dike kî mafê xwe bixwaze wana dikin binçav wana dikin girtîgah mirov li derva çalekîk demokratîk an jî ser dozekî binçavkirinê de muamelek xirab dibîne ev jî zêdetir nêzîka 6 salî zêde pêk tê wek rapora da jî tê nivîsandinê bi hezaran mirov li herêma me zêdetir ji bona van mafê xwe dixwazin ji partiyekî siyasî da taybetî sedî nod û neh HDP da cî digire rêveberî an jî aktivîstê HDP'ye tê binçavkirin tê girtin wekî din aktivîstên jinan mafê mirovan zêdetin tê girtin girtîgeh ew qas mirov bi siyasetmedar bi rojnameger bi parêzvanê mafê mirova ew qas zêde bûye ki dewlet qanûnê xwe polîtîk xwe naguherîne girtîgeh nû çê dikin bi hezaran însan bê hukukî bê qanûnî ana li hundir dane gelo şertê mercê wan çi ye ê girtîgehan da zêdetir jî mafê wan wirde tê binpêkirin girtiyên nexweş li wir daha zêdetir nexweş dikeve ji şertê girtîgehan nabin nexweşxanî an jî kêm dibin nexweşxanê ev însanên nexweş gere neyê girtin eger hatibûn girtin jî gere werin berdan lê dozger ji wan re bî engel adlî tib qirmî ji wan re bî engel polîtîkayên otorîter ji wan re bî engel ji bona vê astengbûnê nêzîka 65 mirovê nexweşî wan pir giran e bi mirinê rûbirû mane zêdetir ji 2015 pêva heta îro mamosten an jî akademisyen tenduristvan ji ber ku mafê xwe diparêze mücadele sendîkal dike ji karê xwe îraç kirine ji karê xwe tune aftinê ev zêdetir li herêmê pir zêde ye ji bona zimanê dayîkî perwerdeyî hatiye qedexekirin ev mafên zarokan rastî hatiye binpêkirin û berdewam jî dike ev tiş xwe hem ji bona zaroka yani
hem ji bona derûnî wan hem ji bona civakbûna wan zêde tesîr dide wan. Ev mafa jî tevahî hatiye qedexekirin. Rastî natiye naskirin. Belki ev daha rast e. Ev mafana rojevê de ê xuyakiriye rastî û ê heremê zêdetir tesîra xwe didin gelê vir da ev mafa. Lê vî 40 salê da zêdetir salê nodî da insanê hatibûn windakirin, hatibûn kuştin, işkence dîtibûn. Xizmê wan tekuşînê adeletê dikin, tekuşîna haqiqatê dikin. Ev rastî jî nayê dîtin. Ji bela dewlet xwe ser tunebûnê înşa kiriye, ava kiriye. Heqê van xizmana heyî ki ev suçdarê, ev faîlê vî tiştî were darizandin û adelet were cî. Lê dewlet van vî tiştî jî nas nake. Wek me got mafa nas nake vê daxwaza adeletê jî nas nake, an jî nabîne. Ev xizmanan, ev aktivîstanan rojekî evê dewletê bi van sûcana rûbirû bîne. Û dewlet mecbûr e ku ji ber wan sûcê kiriye nodî da zêdetir hesab bide. Dewlet ji viyan nikane bireve. Em jî wek hûn zanin bi salan e em li derva li kolana her hefte em vê daxwazê dubare dikin û vî aliyê de jî tekuşîna me heta bi cî were em ê berdewam bikin. Mecbûr e ke dewlet vê aqilê xwe biguherîne, polîtîkayê xwe biguherîne. Komela me da bi komisyona dadê de bi hezaran dawe hatiye şopandin. Salî nodî ve de ana jî didome. Wan dozana mirov dinêre tevahî dijî mirovatiyê ye, sûcê mirovatiyê ye. Parêzerê komisyona me her alî va bi malbata ra, bi xizmê wan ra vê dozê dimeşîne. Lê polîtika dewletê bêceza heye. Bi vê dewlet xwe ava kiriye, îro jî vê polîtikaya xwe didomî. Dewlet zêdetir nodî li ser Kurdan ev polîtika meşand. Îro jî dewlet wê polîtikaya xwe zagon, makezagonê didomîne. Bingeha wî bi kanûnê dimeşîne dewlet vê bêceza iştin. Em jî tekoşîna me, daxwaziya me vê sîstema yapsal tevahî biguhere. û vê polîtika gere bi kanûnê wî va were guhertin. Daxwaziyê van malbata, daxwaziyê vê civakê were cî û hesab bide vê civakê. Netewên yekbûyîn belkî ev bildirgana, ev peymana ava kiriye ki tarafê wê peymanê bijî, nebijî eger ji mirovatiyê, ji adeletê bahs dike, an jî wan tiştana diparêze gere civaka xwe da wan tiştana wênê cî civaka xwe da kî van mafê wan heye bide wan, teslîmî wan bike. Zêdetir jî wek bêjin devleta Tirkiyeyê ev tişt gere em behs. Devleta Türk îro em dinêre belkî dehan wek van peymanına, wek van danezanana imze kiriye. Lê goranî wê imzekirinê jî welatê xwe da nayîne cî. Wek komela mafê mirova daxwazê me, armanca me em tekoşîn bidin, mafê mirova biparêzin û dewlet jî mecbûr bimîne ev tiştê imze kiriye wana bîne cî. Peymana mafê mirova a Avrupayê dewlet îro imze kiriye. Lê goranî wê peymanê tiştên em dibêjin mafên hatine binpêkirin gere faîlê wan, suçdarên wan gere were darizan kirin. Rast e peyman hatiye imza kirin, dewlet dibêz dewleta bi dadî me, bi hukukî me, bi van peymana vagirtî me ama bîcî nayîne. Civak bi hev re mafê xwe mecbûr e kir biparêze. Mafê wînî mirovahî ye. Her çiqas ev mafana werin parestin
مرو سوشتار دبیجی گورانی حقوقا گردونی گورانی حقوقا انسانی امن سوچه جواک جی پارزمان جی سیاستمدار جی herkes جی و مافی خو به پارزه ام باورن به پارستنا me devlet vana nasb ke u tişte ev peymana da gotine tişte em çıkas kimmiş bebinen çıka tişte ne raste da hebji devlet van peymana da tişte nefsandiye wenici. Bale. Gelek spas. Bale گودرن پودکاست خوبونه ام گیشتن دایا و برنامه خو بمناسبت هفته مافی مروان به سروک ایهادا آمده برئیس عبدالله زیتون ره بن فکرین مافی مروان نرخاند حتی برنامه کدن افدم و حمود می خوش من بخاطره